navim Cengiz Yazgı. Bakurê Kurdistan ji bajarê Sêrtê me İstanbulê diçîm. û îro jî em li Duhokê ne û li kampa pênaberan rastî di ewlî ji ewliva jî min dixwest ku li vir em bernameyekî çêkin konsertekî îro bi saya Fete Dêla Festîvala Müzîka Cîhanê ji aliyê konsolxanaya Fransî Stûdiya Fransî tê çêkirin. Saya wan û em li vêrin em gêiştin xelkê xwe û me stranê xwe got ez kêfxweşim gelek. Roni Artin, ez ji Başûrê Kurdistanê me ji bajarê Mêrdîn. Îro ji bo ev bername konsolxana Fransa amade kiriye. Me ji bo li hemû cîhanê roja müzik em hatine mala xwe em li Başûrên. Îro li vî kampî em li xelkê roja wa bi wan re pevrene. Em armanca me di vî bernameyê de rokek jî be bira ev birayê menî pênavêr wecê wan bikene, dilê wan bikene, bira bi coş rojekê xweş derbas bikin. Em ji bo wan hatine. Armanca me hemûya ji hemû ev grûpê Fransî û hemû ev grûpê Kurd ji armanca me müzîka Kurdî li hemû cîhanê belakin. Rastî konserteka karê bêje ji mistewa refîh bû, ji cihekî gelekî bilind bû. Tişkî nû bû hatibû, aletna nû bûn, ezfek nû bû, edaek nû bû, tişkî xweş bû me bi taybetî ezfê wa dixisay ew alet bi rihêtir diştexilê. Bi taybetî hindek hunermendê Kurdî ji nava de hebûn, got ew stranê dikevin nû kiribûn. Ew stranê kevin ji rih xistimûnê de dizanî nematekî xerbî nû xistimûnê de hema bes te xwest hez bike dilê behsênê. Rastî hema gelekî kêfa me hat li domîz dît wan bêvîne daymen konsertê û quwet çêbin hunermendê û mezin werin got tişkî nû cim wiha bêşanî te bikin ne daymen ew tiştê kevin di herê çi heflê her daymen ew stranin her daymen ew îstûba her daymen ew aleten na. Çok bizden bir şey duymadan